Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Siûd Mela ragihand ku wê şanda Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê roja Duşemê seredana Parîsa paytexta Fransayê bike. Şanda ENKSê li ser daxwazek fermî ji Wezareta Derve ya welatê Fransa wê berê xwe bide welatê wan ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî. Siûd Mela ji malpera PDKSê re ragihand ku wê şanda ENKSê nerîna xwe derbarî çareseriya siyasî li Sûriyaya pêşerojê û çawaniya çareseriya doseya Kurdî li Sûriyê bi destxistina mafê Kurdan di distûra Sûriyaya pêşerojê de bide. Her wiha Mela tekez kir ku wê pêştgiriya çareseriya demokratî û federalî li Sûriyaya pêşerojê bikin ku mafê hemû pêkhateyan parastî be. Şanda ENKSê wê ji her yek ji Serokê Encûmenê Siûd Mela, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve yê Encûmenê Kamîran Haco û Endamê Ofîsa Peywendiyan Îbrahîm Birro û Endamê Desteya Danostandinan Hewas Egîd pêk tê. Her di dem û demekî de Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê seredana welatên erebî û cîhanî yên girintîdar bi Sûriyê dike. Her wiha nerîna xwe derbarî krîza Sûriyê bi giştî û ya Kurdistana Sûriyê bi taybetî digihîne wan welatan.